Ah, hallo Frau Hicks. Guten Tag, Herr Karaaslan. Alles gut? Alles wunderbar. Alles klar, bis später. Alles klar. Min got ji bo ku ez bişixulim hûn şixulekê baş bikê. PC kompûta min lazim e. Masa min lazim e ji bo ez bişixulim. Roj min lazim e, rehnîtayî lazim e. Keskayî li vê dihej min lazim e û hewa temî jî pencera xwe divekim. Cilê min jî pişmnekê ku bilewitin çîk bibin na. Û tu ofîsekî meselen mezin naxwazî ku kursî mezin û mêzê mezin û. Nayê. Ez hiç heş çî welê nakim. Ew tiştê sadece şov. Ew wek tu şov bike û tiştê welê na. Tu dizanî li Kurdistanê gelek kêfa min bi wan tiştan tê. Na kêfa min nayê. Ofîsa min mezin e ez mezin im. Na ama ez nayê. Ez hiç de ji bo min ew tiştê gelekî xelet ez hele bijme te. Na mesela holdîngeka te hebe. Tu şixulê 100 milyar euro îş bikê. Şexsê mezin ben tu îşê mezin bikê ez ê fêm bikim. Lê tu rabe îşê wek 50 milyona 100 milyon euro tu îşa bikê ew ne îşekî welê zêde mezin e yanî ne ne tişeka welê ye. Ew hemû hewa ye. Ew tu zirtê xwe de didê dixwazî tu xwe bidê pêş. Ne welê ye. Ez wî çavê lê dimezîm me. Gelek kes hene feqîr bûne, dema ku hinekî dewlemend dibin tên guhertin. Meselen dinya bo wan gelek tê guhertin. Li ca tu nabînî tu hatî guhertin meselen li gorî berê ku te çi tişt nebûn. No, hiç çûlê cemîn. Ez niha her me memleket jî, her me memleketê xwe Xendekê jî, her me Silêmaniyê jî û Duhokê jî eynî o karmoka xelkê wê de se sifra wa rûnim, xwarina xwe bixwim, xwe re bijînim. Ji ber ne mişkil e. Çi çi tiştek we dike, çi hizreke ku we dike ku tu wisa bimînî, ku tu xwe mezin nebînî? Tiştê wile ehlaqa Çünkü hêzê te heye, te karmendên gelek hene, te her tişt heye. Ew işê şexsiyetê ye. Ez tiştê wile xelet bînim, tu rabê herê mezintayiya xwe hineka bikî. Ew ne tişteke ciwan e. Ne tişteke xweşik e. Em bijin mezintayî ji bo Xwedê baş e. Li cem Mewlid bêjin. Yani tu çilo bê gelek miho wile mutevazî bînê. Mutevazî tişteke muhim e. Tu çi bê bila ew bê. Ha lê gelek di her çavê insan li insana mêzînê. Ne li beyka mêzînê. Tu lê bê tu qîmetê xwe bi xwe dê erdê. Ev ê şê şexsiyetê ye. Îdentîtiyet em jê dibêjin îngilîzî. Ev ne ku tu vê nexwazî kî çi bêjî ji te re boş e. Rast e. Divê tu bi xwe Bayê te vî şixulî bê. Bayê te vî ilmî bê. Ku bayê te pê nebê na. Betal e. Rast. Te herê tê bijila feqîran ez me hebê nadime vî. Ez sofa vî nerin me ça vî nava xwe ma. Ez naçime cem vî. Ew tişteke xelet e. Ja. Ich traue mich nicht zu sprechen. Ich kann schon, aber ich traue mich nicht. Why Shaheen Karaslan is successful? What is the secret behind that? Ich glaub er schläft پێم وایە ئەو ناخەوێت، هەمیشە کار دەکات و بیرۆکەی نوێ دادەهێنێت. کاتێ بیرۆکەی نوێی بۆ دێت، هەمیشە بە دوایدا دەچێت تاوەکو دەیکاتە ڕاستی. پێم وایە ئەو خەوی نییە. کاک شاهین تشتەکی بۆ من بالکێشە ئەڤە ئەف گۆتنێ وینستۆن چەرچل ئەز بێژم لە ئەڵمانیا کەسێن ئینگلیز سەرۆک وەزیری ئینگلیز گەلەک حەز ژێ ناکەن گەلەک لێ بۆ تە بووە تشتێکی تایبەت ئەف چییە؟ ئەم ئەخافتنەکە چەرچلە مۆتۆرە ژیانا منە بەلێ ئەمە لێ دەبێژی بژی هەر کەسێکی پێسیمیست بین نا بەلێ هەر ئیمکانێکیدا زەحمەتیکە مەزن دبینی ئەنی کو چێ ناوێ لە زەحمەتی بینی چێ نابێت ئیمکانێکیدا حەجێکی ئۆپتیمیست بێ. Her zehmetîkî de şanseke mezin dibîne. Rast. Pessimîst reşbîn e, optîmîst geşbîn e. Geşbîn e. Yanî tu dixwazî her gav geşbîn bî. Belê. Qesda te ew e. Hem ez bi xwe jî û ez vê jî heta ji min tê ji neferê xwe re jî bêjim. Û bi rastî tu geşbîn î di jiyana xwe de? Rastî jî wile ma. Her gav. Her gav. Lê ez bêjim çê nabe nîna.